Em bizanibin ka rewşa koçberê me yê Serêkaniyê li kampan bi çi awayî ye. Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Hesekê mêvanê min e. Kak Mihemed roj baş spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Bi hatina werzê zivistanê pêtiviya herî serekî ya we ya koçberên Serêkaniyê ku di nava kampa de dimînin çi ye? Belê roj baş bo te mamoste Nalîn û bo te hemû temaşevanê Rûdawê. Yanî yek weke te amaje bi wê yekê kir yanî em derbasî demsala zivistanê dibin îro ro bi deh hezaran koçberên Serêkaniyê û Girê Spî di nava wê de weke te anî ser ziman hin xelkê me yê Efrînê û Cezîrê jî bela bûne. Lê rastî rewşa yanî xelkê me yên koçberkirî li kampan hinekî dijwartir jiyan dikine. Yanî ne tenê ji bo demsala zivistanê, ji bo demsalê havînê jî bi germahiyê, bi pileyên germahiyê, kêmbûna avê û elektrîkê derbas dibe. Dema ku demsala zivistanî tê zor û zehmet e. Yanî ez dixwazim bêjim ji bo koçberekî her demsaleke ku ser derbas dibe êş e, zehmet e, pirsgirêk e. Lê demsala zivistanê hinekî êş û Yanî azar û dijwartir jiyan tê de derbas bibe taybet jî nemaze ji bo zarokan, zarokên ku li kampan dibînin. Yanî ana em di meha mijdarê de ne dibe ji vir û çend yanî hema em bibêjin meheke din e rastî jî wê sermayekî pir dijwar. Yanî ez dixwazim wisa bêjim yanî rewşa bajarê Hesekê bi xwe Hinekî ji rewşên me bajarê din e gelekî sermaya wê zêde heye hinekî. Sermayeke hişk e jî belê. Yani heta niha tu weke weke komîta koçberê Serêkanî ji ber yekser tim kar û xebatên me di nav kampan de ne em xwe jî cana li wir dibînin em rêveberiya kampê jî me dîtin yanî heta niha tu amadekariyekî rasterast ku ji bo mazot Kak Mihemed, mazot ku pêtiviya herî serekî ye ji bo xwe germkirinê bi werzê zivistanê li kampan hatiye dabeşkirin? Ji xwe ev mijare sereke yanî heta niha yanî amûrê ku mazot çawa bê belavkirin, gelo wî kî belav bike, wê hejmara em bêjin qiyas miqdara ku bê belakirin ji bo xelkê çiqas e hîn heta vê deqeya hanê ne zelal e. Rêxistina heye. Aktir gotiye em bela bikine lê du şêwa de ne pêşiya xwe. Yek gotiye îhtîmalekî ku em pera bidin li beramberî mazotê em pera bidin û îhtîmala duyem jî ku em mazotê bi xwe bi xwe bidin. Lê ew miqdara ku diyar kirine mamoste Nalîn ez dixwazim wê bêjim yanî weke sala par e yanî rojê 5 litre mazot ji bo her malbatekî 5 yanî depoyekî tuje dike. Û hûn dizanin rewşa koçberan yanî vê sermaya Çadir e yanî neylon e. Deqeya ku ew soba vet mire, deqeya ku ew soba vet mire tu nahisî ku te ev ev soba vêxistiye. Ji bo wê jî xelk pir gazin ji nerazîbûnê xwe didin. Yanî miqdara mazotê yê ku her sal ji bo koçberan diyar dikin gelekî zehmet e. Ew yek ji bo mazotê. Ya duyem jî yanî çadirên xelkê nehatine guhertin. Ev pir pirsgirêk e. Me çi qasî Kengî ve nehatine guhertin? Yanî dawî car hate guhertin kengî bû? Yanî hema ez karim sere bijî ji dema dagirkirina serê kanî heta niha em derbasî sala xwe hefta bûn xelkê heta niha jî çadir nehatiye guhertin. Yên ku derfet û îmkanî wî hene wî bi xwe çûye wisa hinek ji derve tişt kirîne çadir kirîne hema dayîne ser konê xwe. Ema yê ku derfetî wî tune ye rastî jî dirûtine dirûtine yanî pisa kim kim rêxistine ema rastî jî dema ku baranekî wisa dijwar tê baran derbasî hindir nava kampê yanî hindir malê wan dibe me bi xwe dîtine Rewş pir zehmet e û taybet jî dora kampê jî yanî wisa rêka ku cadeyên ku di nava kampê de jî gelek dibe ax. Yanî yek ku bixwaze biçe pêdiviya xwe bikire ango zarokek herê berê xwe bide dibistanê tune ye yanî. Yanî rêyên ku nava kampê de jî dijwar e dema ku baran tê. Baş e niha ji xwe werzê vaksînê ye yê telqîha ye bo zarokan ev yek li nava kampê tê kirin? Yanî ev beriya du rojan heyva sor derbas kampê bû ne heyva sorê Kurd yanî wisa heyva sorê Sûrî carna tê ji bo terqîha zarokan serdana dibistanê me kirin hejmar birin gotin di nava vir û 20 rojan de em ê bixwazin hemû zarokên ku ew ji bo dibistana hatin yani ji bo zarokên ku li hundir dibistana terqîh bikin me jî hejmar dana wan ku demeke nêzik de vî karî pêk bînin. Aha, baş ev heyva sor ya Sûriye bûye ku seredana kampê kir. Wekî din te alîkarî ji hikûmeta Sûriye bo wê kampê tê şandin li gel kampên din yên koçberên Serêkaniyê û Girê Spî bi tevahî? Yanî hikûmeta Sûriyê ya demkî heta niha îtîrafê bi van kampan nake. Çawa ku beriya hikûmeta Esed hebû rê nediha rê nedidan ku UNICEF û rêxistinên navdewletî yên berpirsyarên ku serpereştiya kampan dikin û mijara koçberan bi yekser berpirs in, yanî rastî jî rê nedidan ku derbasî kampên Serêkaniyê û kampên Waşokanî û kampa Newroz jî bibe û ji xelkê me yê Serêkanî bijî bûne li wir. Ev hikûmeta hanê jî heta niha ne serdan kiriye, ne tu alîkariyekî rasterast derbasî kampên Serêkaniyê nekiriye. Berava ji wê em dibînin ku têkiliyên xwe gelekî xort bi çeteyên ku li bajarê Serêkaniyê, meclisa ku li Serêkaniyê hatiye avakirin, hilbijartinên ku li kampê, hilbijartinên ku li Serêkaniyê çêbûne, yanî hemû hikûmet Ji bo serê kanî kar dike ama heta niha jî ji bo zehmetiyê ku xelkê koçber yên ku li kampa dikişînin ti kar nekiriye û heta dosya vegerê weke hûn dizanin jî ku di dehê adarê de yek ji planên esasê sereke ku vegera ji bo xelkê serê kaniyê bû heta niha nexistine rojeva xwe de em wekî komîte jî yanî me Hevdîtinek me bi Giger Mazlûm Ebdê kir jî wî yekser ji me re gotin ku her tim me rojeva Serê Kaniyê xistiye nîqaşa xwe de lê hikûmeta Sûriyê ev yek ji me re gotiye ku Serê Kaniyê ne di destê me de ye, destê Tirkan de ye, Tirk bêtir li wê rekê hakim in û xwedî biryar in. Gelekî spas bo te Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ji bajarê Hesekê tu mêvanê me bûyî. Spas. Gelek spas bo we jî.